Sêyemîn Festîvala Buharê ya Xwendekarên Zanîngeha Rojava ku dê ji bo dema du rojan bidome, îro li avahiya zanîngehê ya Qamişlo dest pê kir. Di festîvalê de xwarinên gelîrî yên çanda deverê tên amadekirin. Her wiha pêşbirkên pirsan tên lidarxistin û xwendekar derdikevin ser dikeyê helbest û stranên xwe pêşkêş dikin. Endamê Komîteya Amadekar a Festîvalê Ehmed Îbrahîm ji Rojava TV re behsa hûrguliyên festîvalê dike. Çalakiyên cihêreng di nav xwe dihewîne. Roja yekem pêşbirka helbestê, pêşbirka stranan, pêşbirka pirsan tê birêvebirin. Wekî din jî hunermend in hatin vexwendin, stranan dibêjin, komên ji Kobanê hatî vexwendin wê stran û dîlanê bigerîne. Roja duyem jî ji xwe pêşbirka nîgarsaziyê heye û ya werzîşê heye. Dawiya festîvalê jî de ji xwe komên ku bi ser ketine wê xelatê bigirin. Moral û kêfxweşiyekê em atmosferekê di jiyana xwendekara de bidin afirandin. Ku ne tenê meseleyê xwendin û ew fişara ezmûnan û têst. Xwendekarên ku beşdarî festîvalê bûne diyar dikin çalakiyên wiha ji bo wan dibin sedema bilindkirina moralê. Ji xwe di dimnî mehrecanê de gelek fealiyet hene, dimnê wan jî tebx e, resm e, esîlê seqafiyê ne, xîna e. Ji xwe îro min şerkandiye di tebx de ez ê xwarina kebsê çêkim û xwarinê em mukewinata dibêjin û ew ji me tînin û em bes em ê çêkin. Zanîngehê ev edewat giş anîne û em spasiya wan dikin û wexta wê jî du saet e. Du saet û bi dawî dibe. Û ev mehrecan tê lidarxistin ji bo ku cewê xwendekara bê xeyrandin, ji wî cewê ezmûna, ji cewê xwendinê tim derkevin û em gelkî spasiya wan dikin ji bo vê mehrecanê û saeta zanîngehê xweş be. Festîvala Buharê ya xwendekarên Zanîngeha Rojava dê bi pêşkêşkirina xelatan sibe bi dawî bibe.